Perwerên hêja, hevalên zêde ezîz. Heqet em wekû hêzên pêşmergên Kurdistanê me xwest em mizgîniyekê jî bidin we û em peyamekê jî bigehînin we. Carê mizgîniya me bo we wekû xelkê Kurdistanê em vê gavê yê li ser sinorê dewleta Kurdistanê yan ku hidîdê dikeve di navbera dewleta faşila Iraqê û dewleta ciwana Kurdistanê. Ew ev ev xendeka hîn bînin, ev e hidîd e, sinorê navbera dewleta Iraqê û navbera dewleta Kurdistanê ye. Em wekû hêzên pêşmergeyî daxwazê li xelkê xwe yê Kurdistanê dikin ku li 25 î ne, 25 î Eylûnê hemî pêk ve qesta sindoqên dengdana bikin, hiz hizra hizbayetî, hizra takekesî hemî ji serê xwe bînin derê. Tu li gel kîj aliyê, Tu li gel kîj layanê siyasiyê, tu bê layanê, ev e hemî girêdayî te ye. Di vî welatî de edalet heye, edalet nîne, gendalî heye, gendalî nîne, ev e jî hemî girêdayî te ye û mafê te ye. Belê, ev rûke daxwaz û peyama me, peyama me bûwe ew e, viya bit, li 25 î neh tu dengê xwe bidî xwe. Êdî tu dengê xwe bidî belê bo referandomê, em cuda bin ji vê dewleta terorîsta faşila Iraqê. Ew dewleta, ev e serê sed salan e. Yê me dikujin, enfala ser me re dikin, kîmyayê bi me were dikin, qebrê cemaî dijî me bi kar tînin, me zîndanî dikin, me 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 çi zulm û çi çi tehda nemaye vê dewleta faşil li me nekirî. Lewma em wekû pêşmerge daxwazê li xelkê xwe dikin li 25 î Eylûnê, li 25 î ne biçin ser sindoqên dengdana, dengê xwe bidin belê da ku em ji vê dewletê cuda bibin û ji vê dewletê vebibin. Em vê dewleta Pîroza Kurdistanê pêk ve ava bikin. Ev berê vê gavê hîn bînin vî berî, ev bere ji Kurdistanê ev e çû dewleta Iraqê da. Her çende berê me jî pîroz e bi çi dewleta wan da, belê tinê merama min ew e bo we bê diyarkirinê ku ev sinor e, ev hidîd e keve di navbeyna du welata de. Bes dê kengî bi duristî keve navbera du welata de? Eger li 25 î ne tu biçî dengê xwe bidî belê. Li wî demî hingê te xwîna şehîda jik aram kir. Te bi duristî sinor destnîşan kirin. Te hidîd destnîşan kirin. Ma eger li 25 î ne tu neçî ser sindoqên dengdana, tu dengê xwe nedî belê, dê carek dî dewleta faşila Iraqê şefera înin û van sinora derbas kin û dê daxilî welatê me bin. Lewma viya bit me hemî rêk derbas kirin. Me şoreşên çekdarî kirin, me şoreşên partîzanî kirin, evro ke em ê şoreşa medenî dane. Bi rêka întîxabat, rêka dengdan, rêka referandom, rêka îstîftayê lazim em vê qonaxê jî bi serkeftiyane derbas bikin. Tikayê dikim, hêviyê dikim. Em wekû hêzên pêşmergeyî. Tu hizra xwe ya siyasî ya hizbî, tu li gel kîj aliyê siyasiyê, ev e hemî kêşe nîne. Belku evroke viya bi tu wekû kurdek hizrê bikî û roja 25 î ne biçî ser sindoqên dengdana û dengê xwe bidî belê bo cidabîn ji dewleta faşila terorîsta mirovkuja Iraqê. Bijît Kurd, pêk ve bijîn bijît Kurdistan.